Temaşevanê me yê ezîz, ez bi kêfxweşî derdikevim pêşberî we. Xwedê kêmasiya we nede me. Piştî berbanga sibê stêrkê asîmana bi bandora royê ve hêdî hêdî diçilmisin, ditemirin. Berê sibê gewr dibe. Dawiyê de giş bi hev re wenda dibin. Ro derdikeve, bi şemala royê ve erd û asîman şên dibe. Gelo hûn dizanin roa me Kurda kê ye? Ez dê ji we re bêjim. 300 sal ewil Ahmedê Xanê ye. Ahmedê Xanê alimekî mezin bû, şaîr bû, rewşenbîr bû, fîlozof bû. Di sala 1789 de îhtilala Fransayê çêbûye. Heyamê derê nû girtiye û heyamê derê nîzik vekiriye. Dengbêjê efsane Resoyê Mihacir di kilamekî xwe de wiha gotiye, Bihar e heyamê dila dilxa tila. Îhtilala Fransayê bûbû bihara heyamê dilê xelkê Ewropayê. Xelkê Ewropayê wî demê nû hişyar bûbû. Lê Ahmedê Xanê li 94 sal beriya xelkê Ewropayê hişyar bûye. Ahmedê Xanê di jiyana xwe de çi difikirî, çi digot, îro yek bi yek derdikeve holê. Em vana gişka bi çavê xwe ve dibînin. Di dinyayê de beriya gişka Ahmedê Xanê edebiyata zarokan nivîsiye, Nûbihara Piçûkan edebiyata zaroka ye. Di medresa me gişka de dersa Nûbiharê pêk tînin. Bedûzeman Mele Seîdê Kurdî bi şevan di tirpa Ahmedê Xanê de sekiniye, li wê derê feyz girtiye. Ji Kurdan, ji Tirkan, ji Ereban, ji Eceman bi milyonan xwendevanê Rîsaleyê Nûr heye. Ji me gişka pirtir dostê min Profesor Doktor Metîn Yît rihê Rîsaleyê Nûr dizane. Ez di derheqa Rîsaleyê Nûr de Carna agahî ji wî camêrî digirim. Merivê nefpiçûk kêmasî di xwe de bibîne, bi dil û can girêdayî xebata xwe be, pêşiya wî merivê vedibe, diçe asta bilind disekine. Profesor Doktor Metîn Yît yek ji wan merifa ye. Akademîsyenê Zanîngeha Dîclê ye, xêncî wî jî seydayê medresê ye, dersa feqya jî dide. Selamê xwe ji dostê xwe Profesor Metîn Yît re dişînim. Dostê min Tekîn Erdogan jî gundiyê min e û memostayê edebiyatê ye, mala wî li Bûrsa ye, selamê xwe ji wî re jî dişînim. Merivekî zane ye, jêhat ye, ji bo xwendina zarokê me dixebite, xizmeta wî ji Rîsaleyê Nûr re heye. Ahmedê Xanê carna di rûpela Rîsaleyê Nûr de cîh girtiye. Ez dikarim viya bêjim, Bedûzeman Mele Seîdê Kurdî Ahmedê Xanê weke seydayê xwe qebûl kiriye. Ahmedê Xanê destana Mem û Zînê jî nivîsiye. Min di derheqa Ahmedê Xanê de pir hindik agahî da we. Merivek ji me Ahmedê Xanê qayîl nabe. Xwe li ser Ahmedê Xanê zêde dibîne. Tiştê ne baş ji Ahmedê Xanê re dibêje. Çi dike bila bike lê heqê wî tune tiştê ne baş ji Ahmedê Xanê re bêje. Ez ji ber wiya pir êşiyam. Ez jî, ew jî em çawa bikin, xwe perçe perçe jî bikin, em nikarin weke Ahmedê Xanê kevirekî bidin ser kevirekî. Ew meriv nikare bibe seyîsê hespê Ahmedê Xanê. Rehmetiyê dayika min carna wiha digot, Kûsiyê zik erdê re xwe dixe hevalê xezala serê çiya re. Şakirê Bedîh jî di kulamekî xwe de wiha gotiye, Temiya min we be belgîra di şûna kehêla de girê medin. Ew merivê Pozê xwe quloz bike, xwe qurre bike, pesnê xwe bide, xwe zane hesab bike, hûn bizanibin barê wî de tiştek tune. Dibe pêkengê xelqê. Xelq tinazê xwe wiya dike. Rûmeta wî jî qet namîne. Bernama me ye îro xelas bû, hefta pêşiya me êvara şemiyê saet deha da bernama rewşenbîrê me yê nav û deng Celadet Elî Mîrbedirxan heye. Destê min ji we nabe, Xwedê we dinyaya axretê şa bike, bi xatirê we.